Ji bo aştiyek birûmet û siyaseta demokratîk em alîgir in. Hikûmet gav biavêje. Di makezagona nû de ji bo Kurdan statû. Ji bo bidawîbûna polîtîkayên metîngeriyê. Ji bo TMK bê rakirin û perwerdehiya zimanê zikmakî. Ji bo pergala cerdewaniyê bê rakirin. Ji bo bidawîbûna çêkirina qereqol, bendav û şîdeta polîsan. Ji bo bendava hilbijartinê bê rakirin. Ji bo Roboskî edalet. Di pêşî de ji bo girtiyên nexweş û hemû girtiyên siyasî serbest bên berdan. Hikûmet gav biavêje. Ji bo yekitiya demokratîk û hemû gel û baweriyan. Ji bo rizgariya demokratîk û azadiya mîmarê pêvajoya jiyana azad Birêz Abdullah Ocalan. Hikûmet gav biavêje. Em bangê hemû gelên xwe, hêzên azadî û demokrasiyê dikin û dixwazin bêjin hikûmet gav biavêje. Partiya Aşîtiyê û Demokrasiyê.